Mamoste Xezne Îbrahîm hevseroka Zanîngeha Kobanê. Wek hûn zanin demê berê de yanî xewn û xeyala me de bû me Kurdan taybet miletê me yê Kurd li Sûriyê ku tu bi zimanê xwe binivîsînî, biaxivî, tu pê perwerde bibî. Lê piştî şoreşê ew xewn û xeyalana pêk hatin. Ew dî destpêkê dibistanê me bi zimanê dayikê, bi zimanê kurdî vebûn. Dibistanê me merahlê xwe gî derbas kirin, merhela amadehî, seretayî û derbasî em bên zanîngehê bûn. Gav gaveke pir e pîrozî ye. Xwe di destpêkê em bên zanîngeha Efrînê, zanîngeha Rojava hatine vekirin û hêjmarê pir jî ji xwendekar re diçûn lê ew dibûn. Yanî gaveke ez kêfter bîm li bêlit bên û ti jî digê astê em bên bajarê hane pêş de ketî zanîngeh ku werine vekirin ne tiştekî hesan û ne tiştekî em bên hindik e. Girîngiya xwe yê pir e. Ji ber vir qas xwendekar hene berdî merhelê em bi bekaloriyekê derbasa zanîngehan bûne, derbasa xwendinê bilind bibine. Fe pêwîst e ku ji wan re em bên zanîngeh werine vekirin. Zanîngeha Kobanî 2017 de hat damezrandin. Di şert û merc ne pir zehmet de bûn. Wek hûn zanin em bên piştî şoreşê û vegerandina Kobanî serî bajarê Kobanî li erdê bû. Yanî pir pirsgirêk bû ku te ciyekî bibînî tu tê de perwerda xwe birêxînî. Lê destpêkê yanî em bên ne wek şert û mercên zanîngehên jiyanê bûn. Di zirûf ne çetin de dest pê kirin lê kanibin têlê akademîk de xwe dabigirin. Bi du beşan dest pê kirin, beşê wêjeyê kurdî û beşên zanistên xwezayî û wê çaxê wê demê de jî yanî xwendekar pir kêm bûn, hêjmara wan 35 xwendekar bûn. Niha jî hêjmara xwendekar jî pir dibine, beşê me jî pir vebûn, yanî pêşdaketbûn pir çêbû. Tu kanî bêjî ji 80% pêşdaketbûn di wê mecalê de çêbû. Beşên me beşê em bên fakulte, fakulta perwerdeyê li ba me heye û peymangeha zanistên perwerdehî heye. Peymangeha zanistên perwerdehî di nêv xwe de pênc beş re dihewîne. Beşê îngilîzî, beşê erdîngarî, beşê mamosteyê refê, beşê biyolojiye, peymangeh û beşê bêfêkev. Peymangeha wêje, fakulta wêje di nêv xwe de beşên erebî û wêjeya kurdî dihewîne. Peymangeha têqenî li ba me heye, kehrebe û têqenî dihewîne. Muhasebe heye, îdarî qanûn hene, vana jî gî peymangeh in. Demê xwendinê di wan de du sal nîv in. Û peymangeha bijîşkî heye, di nêv xwe de ew jî sê beşan dihewîne û 2023 de jî beşê nî fenî seydale me tê de vekir. Xwendekarê me hêjmarê wan a nêzî 1200 xwendekar e. Hêjmarê pir jî ji wan xwendekarê keç in. Û karmend em bên ê endamê ba me ji kar dikin 186 in. Hîn hew jî nêzî du ne. Ji karmend û mamoste û rêberberê û mamosteyê me saetan jî hene ew jî nêzî sê mamosteyî. Bandora xwe pir bû yanî tu bi xwe li ber tu li gel me pirskî bi xwe hedesekî tarîxî ye, hedesekî dîrokê ye. Yanî te dî roja siya azarê li gel me ê ku em bên di zerfê berê de me jiyan kirî û niha jî pir rehetî li ba me çû xasatan li gel xwendekar in. Ji ber ku holê me berê biçûk bûn, bi teng bûn, hêjmar me hindik digirt. Fe ji vir we de em karin hêjmarê xwendekarê xwe jî bi rehetî bigirin, hêjmarê pir jî qebûl bibin. Yek a diduyan li ba me me hêlê akademîk de me dagirtibûn xwendekar. Lê bes hêl pir beşne me hene laboratuar mexabir bi wan gerek bûn. Li va bi avahê din eynî me pêk dihanî lê bes ne di wî astê hanî gerek de. Di vê avahê mênî de wê tişta jî pêk hat û mexabirê me jî hene, mexabirê fîziyê jî hene, ê tibê jî hene, ê kîmyê jî hene. Yanî di vê alî de pir rehetî. Pûzatî li civakê jî yanî bandora wê jî li civakê pir e. Xwendekarê xwe zanin di cikî em bên şeklî zanîngehan didin tê de fêr dibin tê de dixwînin.